Hıstina balafira cengiya Rusya'yê ji aliyê Tirkiye ve Rojava Tevayê civakê Rusya'yê guheran. Mijara konferansa ku ji aliyê Enstitûya Rojhilatsanî Akademiya Rusya'yê ve tê organizekirin ku têda gelek akademisyen, zanyar, rojnamevan, siyasetmedar û nûser beşdarî dikin karvedana şerê Sûriyê li ser Rusya'yê. Krîza balafira Rûsî ku ji aliyê Tirkiye hatiye xistin jî yek ji mijarên giring ê vê konferansê bû. Hin çavdêr tekez dikin ku pêwîst e Rûsya wek bersiva bo Tirkiyeyê piştgirî bi Partiya Karkerên Kurdistanê bide ya ku li wî welatê şerê çekdarî dimeşîne. Partiya Karkerên Kurdistanê PKK rêxistineke çekdarî ye û ev çendîn salin ku ji bo nirxên xwe yên netewî şer dike. Rûsya PKK weke partiyeke terorîstî nabîne. Lewma jî bi nêrîna min pêwîst e ev gevneşopî bê berdewam kirin û divê Rûsya bi gelek hêzên Kurdî re yên ku ji bo mafên Kurdan ji bo dewmezrandina dewleta xwe kar dikin di nava diyalogê de be. Nêrîna akademisyen ên ku li ser siyasetê derveya Rûsya û li ser pirsgirêka Kurdî şarazena di vê babetê de cudatir e. Я не думаю, что мы вернемся к тому, что... Ez pê bawer nakim ku em ê dê piştgiriya PKK bikin. Her çend PKK jî stratejiyeta xwe diguherîne û hewl dide ku dev ji şerê çekdarî berde. Lê pêgeha medwarê Kurdên Sûriyê de pir zelal e. Em wan mîna Tirkiye weke terorîst nabînin. Me her tim piştgiriya wan kiriye û em ê bikin jî. Her wiha pêwendiyên bi Kurdistana Iraqê re jî baş e. Lewma jî sembatiya Rûsya li hember Kurdan dê nayê guhertin. С Иракским Курдистаном. Поэтому в целом... Курды, конечно, интересуют Россию как силу. Kurd ew hêze ku li hember Daişê şer dikin û lewma jî Rûsyayê jî têkildar dikin. Mafê wan e ku ji Rûsyayê piştgirî bixwazin. Her çi Kurdên Tirkiyê ne, ez pêşbînî dikim ku dê pêwendiyên nefermî hebin. Li hêj zû ye ku mirov behsa piştgiriyeka rasterast bike. Piraniyan û nerên civata akademisyen û çavdêrên siyasî balê dikişînin ser vê yekê ku eger Kremlin hewl bide li hember Tirkiyeyê piştevaniyê PKK bike, dê Enqere jî dest bavêja pirsgirêka Qrim û Çeçenistanê. Kamişa Dadî, Rûdaw.